Li Rojavayê Kurdistanê hevdemê buhabûna dolarê Amerîkî û daketina lêreya Sûrî û buhabûna kelûpelan û pêdiviyên jiyana rojane ya welatiyan bi hatina werzê çinîna genim û ceh yê sala 2023 û dubare destpêkirina diyardeya şewtandina dexl û danê cotkaran zirarên mezin gihiştine cotkaran û êş û azarên welatiyan bêhtir kirine. Ku ta niha bêhtirî 5000 donimên çandiniyê yên cotkarên Rojavayê Kurdistanê hatine şewtandin. Jêderna xwecihî taybet ji Radyoya Rêbaz re dane zanîn roja sêşemê 19 Gulana 2020 li gundên Kêfxane, Cilbe û Ebdûkê yê ser bi bajarê Girê Spî ve ku li ser hêla di navbera grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve û Hesedê de zeviyên cotkaran hatin şewtandin û li gorî heman jêderan di encama wê şewatê de zirar gihişte nêzî 1000 donimî ji dexl û danê cotkaran. Her wiha jêderna xwecihî ji bajarê Til Temirê li Rojavayê Kurdistanê doh belav kirin ku grûpên çekdar derdora Til Temirê bi mûşekên hawn armanc kirin li gorî heman jêderan di encama wê topbarankirinê ji alî grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve zeviyên genim û ceh yên cotkaran şewitîn û zirarên mezin hatin encam dan. Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan jî di vê derbarê de belge kir ku roja sêşemê hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve di encama topbarankirina wan de ji baregehên Hesedê re agir girte zeviyên cotkaran li gundê Meşbe û Ebûş û Xirbet Şeîr ku li jêr kontrola Hesedê de ne û li ser hêla navbera wan û grûpên çekdar de û zirar gihişte dexl û danê cotkaran. Her wiha li Bakurê Rojavayê Til Temirê jî agir girte zeviyên cotkaran li gundê Qasimiye û Derdara û grûpên çekdar rê nedan tîmên agir vemirînê da ku nêzî wan agiran bibin û agir bêhtir belav bibe. Li gorî zanyariyên Rêbaz News ji 16 ta 19 Gulanê dexl û danê cotkaran hatine şewtandin û zêdetir ji 1000 donimî şewitiye. Jêderna xwecihî taybet ji Radyoya Rêbaz re roja înê 15 Gulana 2020 dane zanîn agir li gundê Mîlê yê başûrê Kobanê ku li jêr destê Qesedê de ye û gundên Bîrzinar û Leqleq yên li başûrê Rojhilatê Kobanê ku li jêr kontrola Hesedê de ne bi zeviyên cotkaran ket û dexl û danê wan şewitîn. Jêderan serbar kir ku li gundên Elfaris û Merdû de ku li jêr kontrola grûpên çekdar de ne û li Wêbde û Kefîfe ku li jêr kontrola Hesedê de ne û di navbera Kobanê û Girê Spî de dikevin û li xalên di navbera her du aliyan de ne. Bi sedema topbarankirinê di navbera grûpên çekdar û Hesedê de agir li wan gundan bi zeviyên cotkaran ket û dexl û danê wan şewitandin. Li gorî şopandina Rêbaz News û belgekirina wê ji şewtandina dexl û danê cotkaran li Rojavayê Kurdistanê re ji şeşê Gulanê ve ta roja 19 ji Gulana 2020 li gundên Mîlîbiyê ku dikeve gundewarê Bakurê Hesekê nêzîkî 100 donemî şewitî. Li gundê Erîşe li gundewarê Bakurê bajarê Hesekê 40 donem şewitî. Li gundewarê Kobanê li gundê Mereser 70 donem şewitîn. Li Girê Spî li gundê Elfaris 90 donem zevî şewitîn. Li gundewarê Til Temirê agir bi dexl û danê welatiyan li deverên jêr kontrola grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li gundê Ezîziyê ket û gihişte ta bi gundê Rîhaniyê lê nêzî deverên jêr kontrola Hesedê. Li gorî heman jêderê agir bi destê grûpên çekdar hat encamdan da ku bigirê deverên jêr kontrola Hesedê yên nêzî wan. Her wiha ji ber ku bi tenê 3 kîlometr di navbera wan grûpan û xalên Hesedê de heye, ew nikarin wan zeviyan ji xwe re biçînin. Her wiha jêderê got ku heta niha nakokî di navbera her yek ji grûpên Ehrar Şerqiye û Feyleq Rehman û Sultan Murad û Firqeya El Mu'tasem yên çekdar de li ser çawaniya dabeşkirina wan dexl û danan di navbera xwe de heye û ji ber wê yekê eger heye nakokiyên di navbera wan de sedema wê şewatê bin. Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan di vê derbarê de amaje kir ku berdewamiya desteserkirina zeviyên cotkarên Rojavayê Kurdistanê de ji aliyê grûpên çekdar ve di dehê Gulana îsal de grûpên çekdar dest danîn li ser dexl û danê welatiyan li gundên Beîrîr û Qasimiye û Mehmûdiye li devera di navbera Zirgan û Til Temirê de. Wekû berdewamiyekê ji binpêkirin û kiryarên wan grûpên çekdar re. Li gorî jêderên Rêbaz News ku li gundê El Dibis li nêzî rêya M4 ya navdewletî di navbera Eyn Îsa û Girê Spî de li ser xala di navbera grûpên çekdar û Hesedê de li gundên Cimêcim û Erraşidiyê yên ser bi Eyn Îsayê ve li Eyn Îsayê li gundên Eseyda û Me'lek zeviyên cotkaran hatine şewtandin heta 19 Gulanê êvarê zêdetir ji 5000 donim ji zeviyên cotkarên Rojavayê Kurdistanê hatine şewtandin û ji ber berdewamiya vê diyardeyê bêrê girî jêre û biryar û nirxên Rêveberiya PYD ji genim û ceh re destnîşan kiriye welatî pir nerazî ne û li dijî wê biryarê ne û di rewşeke pir zehmet û aloz de dijîn.